Navê Yeketiya Nivîserên Kurd Liqê Dihokê em bi xêr hatina we yên berêz dikîn û keyfxweş în bi pişikdariya nivîserên Kurd ji parêzgehên Herêma Kurdistanê û Bakur, Rojhelat, Rojava. Di her demekî de û di her krîzekê de ne qelem û ne peyv û ne hizir narawestin û berdewam di dahênanê de ne. Li jêr dirûşmê hizr û hêz berev serxwebûnê. Festivala Duhok 4 ji layê Yeketiya Nivîserên Kurd tayê Duhokê ve hate encamdan. Di vê festivalê de nêzîkî 100 nivîseran dê pişikdariyê tê de kin. Rewşenbirên çar parçeyê Kurdistanê li vê derê kom dibin. Em bawer im ku ev civîn ew ê di navbera van çar parçeyê Kurdistanê de ew ê bibe wek pirekê ji bo serxwebûna Kurdistanê jî lazim e ku rola rewşenbîran werin pirsîn. Ev festîval jî ez bawer im ku wek ew ê bibe mînakekê mezin ji bo çar parçeyê Kurdistanê. Nivîsêrê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê ban min dikin û behsa keda min dikin. Ev roj jî ez li Duhokê me û di festivala çarê a Rewşenbîrê Kurdistana Başûr de amade bûme. Ev festival dengê gelê Kurd e. Belê Mîr Celadet digot qelem şûrekî tûj e, bê xwîn mirova dikujê. Belê hestiyê qelem hestiyê ziman nînin lê ziman hestiya dişkînê. Nivîser û lêkolînerên pişikdar dîd û boçûnên cuda cuda anîn ziman li dor dîrok û ziman û edebiyata Kurdî. Lewra jî ev rûke fîstevala Doke Rewşenbîrî tê tegêran bi mêvandariya nêzîkî 90 kesa ji nivîskar û rewşenbîr û vekoleran ji her çar parçeyên Kurdistanê, ji hemî bajêr û bajarkên Kurdistanê. Helbet di vê fîstevalê de tewerên germ hene, ji bilî tewerên wêjeyî û ji bilî êvariyên helbest xwendinê, ev rûke hindek tewerên din jî hene girêdayî îslama siyasî ne, girêdayî hizra tîrorê ne û girêdayî tundrewiyê ne û dîsan ew gorankariyên Rojhilata Naverast têne kirin û paşeroja Kurdistanê di van gorankariya de dê çawa bîn û kêş û doza serxwebûna Kurdistanê. Ku em di wezaretê de niho kar ser hindê dikeyn ku roşinbîrî bi hemî corên xwe ve bibîte projeyekî stratîcî. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.